Dem baş xwendekarên hêja. Em îro dîsa bi we re ne di branşê fîzîk de refa 10 mijara me nî îro li ser enerjiya têhnê û pîvana wê. Ka em bi hev re guhdar bin û em lêkolîn bikin bixwînin. Branş. Mijar. Beş. Enerjiya têhnê û pîvana wê. Ev beşê duyem ji pirtûka Refa Dehan. Beşê duyem. Belê xwendekarên hêja wek em zanin dema dê ez bixwazim cudahiya têhnê di navbera du gewdeyan de ez nas bikim. Ez ê lebatên pêhesînê ez bi kar tînim, bi taybet bi dest dayînê. Wekî çi mînak ev pênûsa han ez bixwazim germahiya wê nas bikim, têhna wê nas bikim, ez destê xwe dêmê gelo sar e germ e, ji ber têhên bi wata xwe sar û germ dihewînim. Min destê xwe da pênûsê, ev pênûs sar e. Temam ez ê destê xwe bidim rast textinivîsê ez bînim ew cî sar e. Temam min çi bi kar anî? Min lebatên pêhesînê bi dest dayînê min bi kar anî. Lê belê ev destdayîna min gelo enerjiya têhnê ji mir pîva, ji mir got bê kîjan şiya din qasiya wênî têhna gi di hundirê wê dihewîne diyar dikî ya na ev neda xuyanî kirin. Ji ber ku çi ev tişt girêdayî di tişt girêdayî xwezaya gewde û senga wî. Wekî ez zanim ev pênûsa han ji plastîkê çêbûye. Lê ev textinivîsa han ew ji çêkereke cuda cudayê plastîkê çêbûye. Ev tê wateya in û çêkera wê de xwezaya wê de ne yek in, ne heman in. Ya duyem senga wê. Senga vê pênûsê niha ge ez terazo mêzênê ez bi kar bînim wê senga wê 15 gram derkeve. Lê ev textinivîsa han belkî bi kîloa derkeve. Ez dibînim cudahiyek pir mezin di navbera senga her du gewdeyan de heye. Em ê vê xala han deynin. Têhên. Têhna di hundirê gewde dihewîne. Girêdayî. Girêdayî du xalan. Yek jê xwezaya gewde. Duyem senga wî. Senga gewde. Weke mînaka pênûsê û textinivîsê a meşwer şîrove kir. Belê têhn û germahî berî em bêhtir wana xwe berfireh bikin, em ê du tiştên din nas bikin bê ka têhn çi ye û pileya germahiyê çi ye. Têhn ew qasiya enerjiya hundirîn ya di hundirê gewde de ye. Gewde çi di hundirê xwe de dihewîne enerjî, em cê re dibêjin ew têhna di hundirê wê de a dihewîne. Lê belê pileya germahiyê çi ye? Dema ku ez vî gewdeyê han datînim li ser jêdereke têhnê, tevgera molekolên wê nî ê ku di hundirê gewde de dihewîne, tevgera wa zêde dibe bi têhn stendinê. Ev tevgera a molekolan pileya germahiyê pêr zêde dibe. Em dibînin û her du wate ji hev cuda ne. Tihên enerjiya hundirîn, enerjiya giştî ya hundirîn a di hundirê gewde de ye. Lê belê pileya germahiyê enerjiya giştî ya tevgerî a di encama tevgera molekolan de pêk tê. Em karin va her dua jî binivîsînin. Her du pênasa. Têhin. Ji xwe têhin cûreyek ji cûreyê enerjiyê ye. Ew enerjiya giştî ya hundirîn. Ya di nava gewde de ye. Lê pileya germahiyê Ew enerjiya tevgerî ye. Ew enerjiya tevgerî. Dema ku gewdeyek qasiyek têhnê distîne. Qasiyek têhnê distîne di encama tevgera molekolên wê enerjiya tevgerî zêde dibe. Di encama tevgera molekolên Di nava gewde de. Bi hêvî me ev hat xuyakirin û diyarkirin. Ev tiştekî gelekî giring e. Vê em cudahiyê di orta têhnê û pileya germahiyê de nas bikin. Heya di menê pîvanên wan jî navdewletî de jî cuda ne. Têhên Mena pîvana wê nî navdewletî cûd e, lê pileya germahiyê bi pile Silisios tê pîvan. Pile Silisios simbola wê wisa ye. Menên pîvanên din jî jê hene, ji niha ji me re ne pêwîst in, wek Fahrenheit, wek Kelvin, ev ji me re ne giring in. Temam, em ê niha bên xaleke nû, em ê bigên hevsengiya têhnê. Çawa hevsengî di orta du gewdeyan de gê germahiya wan cuda be, têhna wan cuda be. Hevsengiya têhnê. Hevsengiya têhnê çawa dibe? Dema ku ez di gewdeya tînim gi têhna wan cuda bin, yek germ be, yek sar be. Wek mîna xêza di kêlekê de, ev wêneya di kêlekê de. Yek ji cem heye qetên bûzê ne, pileya germahiyê wê sifir Celsius. Ya din jî ava germ e, pileya germahiya wê 47 e. Yek germ, yek sar. Germ û ev jî sar. Me got ti hin di wata xwe de di gotina dihewîne germ û sar, sar û germ. Belê, ge ez her dua ez tevlî hev bikim. Ez her du qedehan, yek ava germ, yek jî qetên bûzê tê de ne yan jî ava cemidî be, ez tevlî hev bikim. Piştî demekê ez termometreyê ez bêm bipîvim, ez ê bibînim ge ev Qetê bûzê heliyaye û pileya germahiya wê bilind bûye, belkî evana bibe pênc. Em bêjin heliya 5 pile Celsius û ev ava gerim tihên da vê tihên stin vê niha tihên da pileya germahiya wê wê kêm bibe belkî bibe 20 pile Celsius. De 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 heya herdu hevdu hevseng bikin bigên rewşekê hevsengî, mutewazin. Yanî pileya herdua di dawî de em bêjin bigên 10 pile Celsius. Ji vê rewşê re em dibêjin hevsengiya têhnê. Weke me got di orta çi çêdibe di gewdeyên gi germahiya wan cûda be. Yek germ yek sar. Heybera sar têhnê distîne û xwe germ dike, heybera germ têhnê dide û xwe sar dike yan jî dicemide. Heyan jî gi pileya germahiya wan dibin yeksan. Dibin yeksanî hev hevseng dibe. Em ji vê re dibêjin hevsengiya têhnê yan jî navekî din lê dikin rêgeza parastina enerjiyê. Rêgeza parastina enerjiyê. Belê ge em weke şîrover kirinê jê re binivîsin hevsengiya têhnê ew çi ye? Em bêjin di navbera Du gewdeyên ku pileya germahiya wan cuda be. Mîna risma di kêlekê de weke me şîrove kir. Ji vê re li vê de bes têbînîk heye ez dixwazim bêjim tihên ji heyberê germ ber bi ê sar ve diçe. Tevgera wê ne ji heybera germ ber bi a sar ve. Yanî gava ez va her du a tevlî hev bikim wê tihên ji heybera germ ber bi a sar ve here. Wê destpêkê a germ xwe sar bike, wê ew têhnê bide û wê sar bibe û heybera cemidî têhnê qezenc dike û germ dibe. Wekî me got ev hevsengiya têhnê jêr gotinek din jî jêr dibêjin rêgeza parastina enerjiyê. Em ê têbîniya xwe jî binivîsînin. Têhên ji heyberê germ ber bi ê sar ve diçe. Têhên ji heybera Germ ber bi heybera sar ve diçe. Tevgera wê ji gewdeyê germ ber bi ê sar yan jî ji heybera germ ber bi ê sar ve diçe. Baş bes li vê dekê dixwazim tiştekî din jî bêjim û danûsendina têhnê di navbera di gewdeyên gi pileya germahiya wana yeksan bin yan jî heman bin ti danûsendina têhnê di orta wa de çê nabe. Mîna ev her du qedehên niha me risimandin yek jî pileya wê sifir bû a din 47 bû. Lê dema gavana 10 bi ez ê bi şer bi rengê reş Binivîsîm ji bo diyar be, pileya vê gi 10 pile Celsius be, qedeha din jî ev jî gi 10 pile Celsius be. Wê demê ti danûsendina têhnê di orta wa de çê nabe. Çima? Ji ber germahiya wan cuda ye. Nefsa têhnê ne. Bes mercek li vê de heye gi nefsa qasiyê avê gi bihewîne. Temam? Yanî gi ev em bêjin ev litrik av be, litrik ava gi xwedî pileya 10 Pile Celsius bi, a din jî yek lître av bi, gi nefsa qasiyê bin û nefsa pileya germahiyê bi, ti dan û sendina têhnê di ortawa de çê nabe. Belê xwendekarên hêja me niha di têgehên nû bibin û em ê giriftariyan jî li ser wa çare bikin, ew jî têhna cewher û têhilandina têhnê. Tê hilandina têhnê. Em jêr simbol dikin B C tîpa C bi latînî. Temam. Heger em wê pênase bikin ew çi ye? Ew qasiya têhna pêwîst ji bo bilindkirina pileya germahiya gewdeyekî yek pile Celsius. Ka em pênasayê binivîsin. Ew qasiya. Têhna pêwîst. Ji bo bilindkirina pileya. Germahiya gewdeyekî yek pile Celsius ye. Em ji vê re dibêjin têhna bigurînin têhlandina têhnê. Têhlandina têhnê. Baş, zagona wê wiha ye, Qasiya têhnê yeksanî sî hevdanî têya duyem derxistin têya yekem. Jixwe Q qasiya têhnê ye. Mena wê jî jûl e. Sî têhlandina tihnê ye. Mena wê jî jûl li ser pile Celsius. Ev mena pîvana wê ez karim ji pênaseyê dixim qasiya têhna pêwîst. Têhn me got cûreyek ji cûreyê enerjiyê ye mena wê jûl e. Ji bo bilindkirina pileya germahiya gewdeyekî yek pile Celsius. Pileya germahiyê bi pile Celsius tê pîvan. Ji xwe T, T1 û T2 Pileyê germahiya gewdenê gavaknê gi pileya germahiya xwe diguherin zînha mînak kişwer bêjin. Ev germahiya gewde. Mena wê pile Celsius, mena pîvana wê. Belê ev zagona han gi têhlandina têhnê dihewîne, ev kengî em vê zagonê dinivîsin gava dema gi em bixwazin qasiya têhna gi gewdeyekî qezenc kiriye yan jî daye dema go ji pileyeke germahiyê here pileyê germahiya din yan germ bibe ya sar bibe em karin dûre minha rahînanek çarekirî li ser bistînin. Ev te dido dibe pileya germahiya dawî, derxistin tê yek pileya germahiya destpêkî yan ya gewde. Di riya vê zagonê de em karin diyar bikin gewde çi xeyse têhin daye yan jî çi xeyse têhin stendiye. Baş ev pênasa têhlandina têhnê ye. Mênha tiştekî din bibin. Têhna cewher. Têhna cewher. Ew em cêr simbol dikin C0 latînî. Têhna cewher girêdayî bi têhlandina têhnê û bi senga gewde. Yanî di zagona xwe de. Herduwa dihewîne. Qasiya têhnê yan jî efwan biborîn têhlandina têhnê yeksanî têhna cewher hevdanî me senga gewde. Bi pênase ge em pênase bikin ew qasiya. Têhna pêwîst ji bo bilindkirina ji bo bilindkirina pileya germahiya yek gram gewde yek gram gewdeyek Ji bo bilindkirina pileya germahiya yek gram gewde yek pile Celsius. Li vê de ji bo em cudahiyê di orta têhna cewher û têhlandina têhnê em nas bikin, li vê de qasiya heyber heye, yek gram heyber yan jî yek gram gewde. Ji pênasê em karin zagonê derxin, me got têhna cewher hevdanî têkiliya di navbera têhna cewher û têhlandina têhnê de ye û têhna têhlandina têhnê yeksanî têhna cewher hevdanî senga gewde ye. Em niha karin rahînana li ser vana yan jî giriftariyan li ser wa çare bikin yên di hundirê pirtûkê de. Berê dibê gewdeyek ji elemînyum cem me heye. Gewdeyek ji elemînyum ji elemînyum elemînyum wek em kîmya dizanin sembolayê Al têhna wênî cewher. Qasiya wê têhna cewher 30 900 bawer dikim 900 jûl ji her gramek hevdanî pile Celsius. Yan jî kîlogram biborînin. Qasiya senga elemînyum, senga elemînyum. Li cem me 5 kîlogram e. Çi tê xwestin em têhlandina Têhnê diyar bikin. Têhlandina têhnê me cêr simbol kir bi sî. Kayek sanî çiqey seye. Wekî berî niha me zagon me nivisa çare me got têhlandina têhnê sî yeksanî têhna cewher hevdanî me senga gewde. Li cem me Çi diyar in? Têhna cewher û senga gewde diyar e, em karin têhlandina têhnê ji vî gewdeyî re ji elemînyum re derxe bi hesanî. Têhna cewher ji elemînyum re diyar e 900 in. Hevdanî me senga gewde, gewdeyê me elemînyum sengayê 5 kîlogram. 900 hevdanî pênc, 4500. Mena pîvana têhlandina têhnê jûl li ser pile Celsius. Ev giriftariyek me ji wer çare kir. Giriftariyek din jî heye em karin wê jî çare bikin. Lê vê demê du gewde li cem me hene. Yek jî alumînyum e ya din jî sifr e. Alumînyum senga wê 300 kîlogram e. A sifir Biborîn sê kîlogram e. A sifir a nihas yanî du kîlogram. Têhna cewher ji war e 900 ji alumînyum re. Ji sifir re 270 378. Pileya germahiya a alumînyum destpêkê 300 e. Pileya germahiya a sifir 200 e. Ya sifir bêjin T C U A L 200 pile Celsius. Belê çi tê xwestin? Hevsengiyê di orta her du gewdeyan de em çêkin. Heya tê xwestin em pirsê deynin hevsengiyê. Di navbera her du gewdeyan. Ji bo pileya germahiya dawî. Ji bo em pileya germahiya dawî em derxin. Wek min vê mînaka han de çare kir, li vê de gewdeyê me av bûn, li vê de du gewde cem hen yek alumînyum e, a din sifr e. Pileyê germahiyên wan cuda ne, wê danûstendina têhnê di ortawa çêbibe. Çima wê danûstendina têhnê çêbibe? Ji ber me merc pêk anîye. Pileya germahiyan wan cuda ne, yek 300 e, yek 200 e. Wê danûstendinek têhnê di ortawa de çêbibe. Heya bin hevseng. Belê, çi lazim e? Em hevsengiyê di orta her du a çêkin ji bo em pileya germahiya dawî ka min nebê her du gewde digên çi qeysî, nirxê wê çi qeysî. Belê, xwendekarê hêja, em ê dîs wana xwe berdewam bikin. Em giyabûn gerftarî, em ê dîs zê dayînên wêna dubare bikin. Du gewde li cem me hene, yek jê alumînyum e yan din sifr e. Sengawa cuda ye. A alumînyum sê kîlogram e. Senga alumînyum sê kîlogram e. Senga a sifir du kîlogram e. Pileya germahiya alumînyum 300 e. Pileya germahiya sifir 200 e. Ev tê wateya alumînyum ji sifir germtir e. Têhna cewher a alumînyum 900 jûl li ser kîlogram hevdan Celsius a sifir 378 e. Belê wek em zanin, wek niha me di wana xwe dibir wê danûstandinek têhnê di orta her du gewdeyan de çêbibe. Çima? Ji ber me mercê wêna pêk aniye. Du gewde li cem me hene, senga wa cuda ye û pileya germahiya wa cuda ye. Wê danûstandina têhnê çêbibe. Heger pileya germahiya her du 200 bana û senga her du jî du kîlogram ba, ti danûstandina têhnê di orta wa de çênedibûn. Lê belê senga gewde Cuda ye, sengê her du gewda, pileya germahiya wa cewda ye, cuda ye, wê danûstandina têhnê di orta wana de çê bibe. Belê îca niha çi me tê xwestin? Pileya germahiya dawî her du heyber dema ge ez tevlî hev bikim. Ka wê bigê kîjan pileya germahiyê? Qasiya pileya germahiyê a ge bigê çi qeyseyî? Bêguman wek em dizanin elemînyum wê têhnê bide pileya xwedî pileya germahiya a pir 300 e. Wê têhnê bide wê sar bibe, wê sifir têhnê bistîne wê germ bibe. Pileya germahiya wê 200 200 e wê zêdetir bibe, wê têhnê bistîne wê pileya germahiya wê zêde bibe. Di encama tevgera molekolên wê wek me got wê zêde bibe, wê pileya germahiya wê jî zêde bibe. Wê ev elemînyum Pileya germahiya wê kêm be, tevgera molekolê wê wê kêm bibe, wê pileya germahiya wê jî dakeve. Ka em bi hev re çare bikin. Çare, me got qasiya a alumînyum gi daye yeksanî qasiya têhna go sifir stendiye. Ez ê binivîsînim qasiya Têhnê a alumînyum daye yeksanî qasiya têhna Ku sifir stendiye. Qasiya têhnê me jêr simbol kir bi Q latînî. Qasiya têhna gi sifir stendiye Q C U. Belê me birîn hacî me qasiya têhna gi gewde di ya distîne me bir ino girêdayî têhlandina têhnê hevdanî Pileya germahiya a dawî Belê, li vê de elemînyum pileya germahiya wê a dawî 300 e. Wê kêmtir bibe, mana tu a dawî wê bicemide ez ê deynim. 300 derxistin tê. Yeksanî. Qasiya têhna sifir, têhlandina têhnê ji sifir re hevdanî. Sifir wê têhnê bistîne. Dibi ev digê ew dibi wata ino pileya germahiya wê nî dawî wê ji ya pêşî zêdetir be. A pêşî 200 bû. Ez ê vî xalê dubare bikim. Qasiya têhna elemînyum dayê hevdanî qasiya têhnê me berî niha me şîrove kir zêdî zagonayê li vir deynim. Têhlandina têhnê a gewde dihewîne hevdan pileya germahiya dawî a digêyê derxistin pileya germahiya pêşî a gewde digêyê. Ev zagona a bingehîn. Elemînyum wê têhnê bide, wê sar bibe. Pileya germahiya wê nî a dawî wê nizimtir bi a pêşî, ji ber wilo me guher di orta wa de, ji bo gi nirxê qasiya têhnê Q gê negatîv dernekeve. Qasiya têhna ag sifir stendiye, têhlandina têhna heybera sifir, hevdanî, pileya germahiya a dawî ag sifir bigêyê, sifir wê xwe germ bike, wê pileya germahiya wê zêde bibe, derxistin pileya germahiya a pêşî jê re 200 bû. Baş, têhlandina a heydu herdu heybera weke me got jî têkelî di orta têhlandina a Heyber nedane me li vir. Çi dane me tenê senga gewda dane me û têhna cewher. Me got têkelîk di navbera têhlandina heyber û têhna cewher heye. Têhlandina heyber hevda yeksanê çi ye? Têhna cewher hevdanî me. Senga gewde ji elemînyum re hevdanî 300 derxistin tî yeksanî. Têhlandina. Têhnê ji sifir re, ji heybera sifir re, têhna cewher sifir re, hevdanî senga sifir. CU. Hevdan. Pileya germahiya dawî a gi sifir bigeyî derxistin 200 pileya germahiya sifir a destpêkê bû. Baş, niha ev giş li cem me diyar in, nirxê têhna cewher a eleminyum diyar e, nirxê senga eleminyum diyar e, nirxê têhna cewher ji sifir diyar e, nirxê sengê ji sifir diyar e. Tenê çi nenas dimîne? Pileya germahiya a dawî a ge her du gewde digênê piştî danûstandina têhnê di orta wa de çêdibe. Têhna cewher ji eleminyum re 900 e. Hevdan senga eleminyum sê kîlogram e. Kevanek 300 hev derxistin tî. Yeksan, têhna cewher ji sifir 378 hevdan singa sifir du kîlogram e, hevdan kevanek tî derxistin 200. Belê li vê de encama dawî em karin deynin ev bo hesabatê bîrkarî karin binivîsin. Têhna pileya germahiya a dawî a her du gewde digênê 270 bawer dikim 278 bêhnok yek 278 bêhnok yek pile Celsius. Ji bersivê em encamê digirin û me dîsa dubare bikin. Wek me got, ev tê wata ino heybera germ xwe sar kir, tê hinda cemidî, pileya germahiya yê 300 bû, daket 278. Heybera din sifir xwe germ kir, cemidî bû, têhnê stend, tevgera molekolê wê nîn hundirîn zêde bû, pileya germahiya wê jî wê zêde bibe. Pileya germahiya wê jî a dawî ji du sedî ha 278. Bi hinok yek. Her du gewde giyan hevsengiyê, hevsengiya têhnê. Li vê de nema danûstendina têhnê di orta çêdibe, pileya germahiya her dua bûn wek hev, giyan hev. Li vê de wana me bi dawî dibe, bi hêvîn we sûd jê girt, hûn bimînin di xêr û xweşî de. Spas.